پارتیا دموکراسی و وکوی دم پارتی هتانها کاندیدین خوین 45 پارێزگەهان 16 باژارên mezin û 367 navçeyan eşkere kiriye. Dem Partiyê li bajarên weke İstanbul, Ankara, Antalya û Aydinê jî namzetên xwe destnîşan kirin ku li van bajaran pêştir Dem Partiyê piştgiriya CHP kiribû. Kandîdê Dem Partiyê yê bajarê Aydinê jî dibêje me di hilbijartinên borî de 6000 deng dane CHP lê niha em êdî piştgiriya CHP nakin. Gavê navbenda iqtîdarê û CHP yanî hevrekiyê mezin heye. Em nêzîkî bin hevrîkayê ew du derkevît vê gavê şöylüye. Hêj tam zelal nebiye belê xuya diket ku iqtidar CHP bistînît. Çünkü em destekê nadene em xweserî diçin. O zaman şimdi bütün zaman Li gorî beşek rapirsiyan jî li gelek navendan hebûna kandîdên Dem Partiyê dê bandorê li dengên CHP bike û dengên CHP dêkên bibin. Kompanya Spektrum House jî di lêkolîneke di derbarê İstanbulê de dibêje 64.3 ji alîgirên Dem Partiyê dê dengê xwe bidin kandîdên xwe û 23.3 jî dê dengê xwe bidin CHP. Kandîdên CHP jî di wê baweriyê de ne ku ev dikarin bêyî piştgiriya Dem Partiyê jî bi ser bikevin. Dem Parti kurumsal bir parti. Her yerde aday çıkarabilir. Dem Parti jî partiyeke siyasî ye û dikare li her derê kandîdên xwe destnîşan bike. Ji bo me nabe problem. Em ê li gorî rastî û pîvanên xwe karî xwe bikin. Lê eger di nava Tîfaqa Tirkiyeyê dengdêrên Dem Partiyê dengê xwe bidin me jî em ê kêfxweş bin. Ez bawer nakim kandîdên Dem Partiyê dengên me kêmtir bikin ji ber ku her partiyek hêza xwe heye. Dem Partiyê li İstanbulê Murat Çepnî û Meral Danişbêjtaş, li Enqerê jî Öztürk Türkdoğan û Gültan Kışanak weke kandîd destnîşan kirin. Di hilbijartinên borî de li her du navendan jî alîgirên Dem Partiyê piştgiriya CHP kiribûn. Dem Partî û CHP di heman rojê de nexşareyên xwe ji bo hilbijartinê herêmî eşkere kirin. Bidîtina Dem Partiyê mifteya hilbijartinê herêmî di destê wan daye û piştgiriya wan dikare CHP bi ser bixe. Kandîdên CHP jî dibêjin herçend piştgiriya Dem Partiyê girîng be jî lê belê me hêza xwe bi xwe heye û em dikarin careke dê şaredariyan bi dest bixin. Şewket Erkî, Rûdaw, Ankara.